Ewa Kobanê, ev qewatê Kurdistanî ketine tê de ev dijmin jê derxistin wek îro em dibihîzin Til Temer va Til Hemîs dîsa qewatê Kurdistanî lê dan ev dijminê pîs ji axa xwe derxistin û îşellah em ê ser bikevin û bêjî Serok Mesûd Barazanî. Îro em dibînin ev quwetê Kurdistanî li Kobanê û li Til Temir û îro jî li Til Hemîsê cihê serhildaniyê û bilindayê yî û em dinerin cihê kêfxweşiyê yî no demekê nêzîk de ev menatiqê Kurdî rizgar kirin û paqij dikin ji va çetê DAIŞ û ji va evê dijminê Kurdî û em spasiya hemû quwetê Kurdistanî dikin û û pêşa wê jî Pêşmerge no alîkariya YPK û YPJ jî kirin û bi xêra we mintiqa Til Hemîs rizgar kirin û înşallah bi demek nêzîk jî menatiqê me nî Kurdî tevda di paqij bikin û rizgar bikin. Em spasiya qewetê Kurdî dikin ê ku ana li ser erdê xaka me pîroz parastinê jê dikin û îro ro em dibînin ino ev tiştê ku li Kobanê çêdibe û li Til Hemîs ev menatiqê ku terorîstên DAIŞ nêzîkî wê dibin û çilo Kurd bi hêzê xwe pêşiya wan disekinin wan dişkînin. Evaya cê kêfxweşiyê ye ku miletê Kurd hîna karekî qenc û bi rûmet pevre kar bike, bihêle ku ev xakaya pîroz bimîne û serkeftin jê re be. Quwatê Pêşmerge li Kobanê îhtîlal kirin û em bi hemî jî herandin û em bi hêvînê Serok Mesûd çika me bike û em serê xwe ji Mesûd tewînin û em em bi hêvînê pêşmerge dakevin quwatê me bi mezexê Kurdî gişî û em em bi ser kevin înşellah û.